چلەیە ساڵا 2013 li derdora bajarê Serêkaniyê ê Rojavayê Kurdistanê ye. Ehmed Hemmad El Esed li vir fermandarê grûpeke çekdar e ku bajarê Serêkaniyê bi tankan topbaran dike. Li vir jî tebaxa sala 2025 ne li bajarokê Lecad ê parêzgeha Derayê. li vir heman kes xwewekî serokhozekî Ereb pêşkêş dike û bangewaziyê ji bo êrîşeke berfereh li dijî Hesedê dike. نابه ام بچن شری حسدی بکن و ام نل سر هف بن و نابه ام شری حسدی بکن اگر دولت جمعن رازی به اف مجار پر مزنه دریجاهی ها شری لوی دری 500 کیلومتره اگر هر عشیرک بتنا سر خویریش بکه او عشیر و ورقر کرن. شیروکار سیاسی هوزان تنگو خلک Serêkaniyê û şahidê êrîşa grûpên çekdar li ser wê herêma Rojavayê Kurdistanê ye. Ew ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa metirsiya gefên êrîşa navên eşîran li ser Rojavayê Kurdistanê û bakurê Rojhilatê Sûriyê dike. Devê namak siyasî jî tê heye hinek hene dixwazin vê tiştî bikarbînin walahî Swêda serxwebûnê dixwaze walahî Ereb hene eşare hene qebûl nak wê zêde carkê wan bikarbîne û mesela Rojavayê Kurdistanê jî û Rojhilatê Firat jî wê di cîna mumkin wan bikarbînin gin walahî va fez'et eşar dest pê kirî dixwaze hicûm bikin hinek Silta Şamê û hinek dewletê iqlîmî quwak mezin li dû wan bişînin hedefa wan ev tewazin a heyê Sûrî bişkê Hesedê û Kurd rewşa wan siyasî xerab bife piştî û dibînin ev guhertinê mezin çêbûn mesela teqîma bin tegon Salihê Kurda û Qesed û wedعî Şamê û mewqifê dewleta kişê hat guhertin xusûsan piştî mejzera Swêda. Piştî êrîşa bo serparêzgeha Swêdayê ku bi navê hawarçûna hozên Erebî li gel hêzên hikûmeta Sûriyeyê hatibû kirin, Encûmena Esayîşa Navdewletî daxuyaniyeke serokatiyê derkiribû. Di daxuyaniyê de hatibû ku divê hikûmeta Sûriyeyê hemû encamderên kiryarên tund û tîjiyê li wê parêzgehê siza bide. Hüseyin Umar, Rûdaw.